ev kampeka rahenanê ya ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên ku ji bo leşkerkirina bizorê ji aliyê rêveberiya Xweser ve hatiye firskirine. Di vê kampê de ciwanên ku ji bo leşkerkirina bizorê hatine birin, hemû şêweyên rahênana leşkerî dibînin. Hin ji serbazên ku vê xizmeta leşkerî dikin, razîbûna xwe diyar dikin û wê pêwîst dibînin. خدمة حلوة للجميع بالتالي أول واحد اف خزمت جهر كثيرة باشا بري هر تشتي بشدار فيري هنرين شرط بن داكو برفاني دبر شرف وناموسا خدا بكن بري من خزمت دارتيش دكريا لچري گري هيا كو خزمتا برفانيا خوسر جي بكم داكو اگر تروريستن داعش هاتن ام لهم بروان دركفن جبر او مترسيكا لسرما هميان داعش ما داعش هاي نكون احنا بالعكس قدام يعني اي خطر يهدد وجودنا احنا ككل. جبلی راهێنانە لەسەر چەکان بەشدار فێری دیسپلینا لەشکەری ژی دەبن. di nav beşdaran de ji bilî Kurdan Ereb jî hene. وكلياتنا هذا واجب علينا. ev erkê me hemûyan e eger ne îrobes ba yan jî piştî salekê lê niha dema wê hatiye da ku em Daişê û hemû hêzên çekdar yên dixwazin vî welatî wêran bikin ji nav bibin. Hinek beşdarên din nerazîbûna xwel hember leşkeriya bizorê diyar dikin û gazinan ji şêweyê birina ciwanan dikin. ما بيعطيك تبليغه ما بيعطيك شيء نتا آگهدار دکن و نتشتک جنشکا و تو خود دبینی دناوا کمپیده هنک هنه مالباتن خودی دکن از وک نمونه دعوت من 25 و مهبو من هر تشت آماده کر جنشکا و من دید از لورم ما بحس على حالي غير صرت هون سربازên vê kampa rahênanê bi şêweyekî sîstematîk hemû corên rahênana bedenî û bilindkirina astakarînan dikin. Yek ji beşdaran behsa rewşa taybet û awerteya welat dike û dibêje niha dem ne dema xwestina azadî û demokrasiyê ye. وضع البلد هلا ما بيسمح انه نطالب بحريه وديمقراطيه. روشا ولات نهاري نادا كو ام داخواز ازادي و ديمقراسيه بكن حتى ام في ولاتي بتمامي رزگار بكن و روشا بگشتي آرام و جهگير ببه لهنا كس هنا مالباتا خو خودي دكن از وكا نمونه من مالباتا خو خودي دكر و از هين خوندكارم از چه بيجم بلال هيفيا خودي با عائله وطالب وشو بقول لك وعلى الله احسن شيء. Ji bilî rahênana bedenî serbazên kampê fêrî nîşangiriyê jî dibin. Berpirsekî kampê dibêje ku ev yekemîn care di dîroka Kurdan de artêşeke fermî têda mezrandin. Na pêwîstiye vê artêşê em bêjin di dîroka Rojava de hatta di dîroka Kurda cara yekemîn bi şeklekî vî rengî çêdibe. Yani berê çêbûne wek em bêjin gerîla çêbûye hêzê gogê şerkirine çêbûne bes wekî artêşekî nîzamî gelê Rojava taybetî Cezîrê cara yekemîn çêdib. Pêwîstiye wê çi ku derket pêwîstiye wê tiştekî wisa heye dema got herkes kedek diber axekê de diber welatekî de diber milletekî da wê çaxê mafê herkesî ê iştegaliyê heye mafê herkesî ê axaftinê heye yani wacibekî esas wacibekî demokrasiyê yani ji bona mafê herkesî biştegile hebe pêwîst e herkes kar bike herkes görevê xwe yî welatparêzî pêk bîne misal bêjim ez îro kar bikim êdinê karinek mafî axaftinê dernakeve ortê ji bo navê mafekî demokratîk ji bo ortê de çêbive lazim herkes di vê xebatê de parek wî hebe. Yasaya leşkerkirina bizorê ku ji aliyê rêveberiya Xweser ve bi navê erkê berevaniya Xweser tê binavkirin yek ji xalên ku cîbcîkirina wê
بوبو سەدەما ڕاوەستاندنا ڕێکەفتنا دهۆکێ ناڤبەرا تەv demê û ene kesê de û di encamê de jî lêvegera siyasî ya ku divabû bibe sîwana yekîtiya rêzên Kurd li Rojavayê Kurdistanê têk çûbû. Lê tevî wiha jî cîbcîkirina vê yasayê berdewam e û rahênana van ciwanan jî pê re berdewam e. Sên Omer, Rûda û